Rûbar û hevalên xwe xelkê Bakurê Kurdistanê ne û li Başûr dijîn. Demê zanî ku şer li Tilisqof peyda bûye, wek xwebexş hatine berokên şerî digel jimareka xelkê Duhokê û rolekê berçav hebûye di nava şerî de. Evro em ji Duhokê hatîn wek xwebexş. Em ev her sê hevala ne. Em hatîn Teleskof, binya Teleskof layê Mûsil teqe hebû, şer hebû. Ev çekê wan e, yê çûyî wî rexî hemî emîr bûn. Ev bi xwe çekê me ser emîrekê rakir. Em çûn nêzîkî sê çar metra me teqe lê kir, ewa wî hat vêrê xwîna wî û. Piştî hêrişa DAIŞ hatiye têk şikandin, birêkên dî hewl da hêrişê bikene ve. Lê careka dî ji ber gullên pêşmergeyê qurtal nebûn û xisaretiyên mezin bi çekdarên DAIŞ keftîne. DAIŞ me hemî şikandin, gelek nav Şerê duhî gele mabûne nav bajêrî de ew bû ku xwe xilas kin. Me kemînê li ber dane, hemî me hemî kuştin û ê jê xilas nebû û elhemdulillah pêşmergeyê jî hemî silamet e. Di nava pêşmergeyê de Kiristiyan hene ku xelkê deverê ne û ew dilxweş in mil bi milê pêşmergeyê ve deverên xwe diparêzin. Me'arik dihsila axa, qetol dihsila axa, ma qetol qewê wa. Em rî bi rî şerekî dijwar bûn gel çekdarên DAIŞ, çunkî jimara wan gelek bû. Em mayne li ser xwe û me berevanî ji erdê xwe kir gel birayên xwe yên pêşmerge, heta em şiyayn serkeftinê tomar bikeyn. Tilisqof pir bûye ji laşên çekdarên DAIŞ piştî şerekê qurs ku tê de pêşmergeyê bi tundî bersiva wan da û nêzîkî 100 çekdarên DAIŞ hatine kuştin. Her ji destpêka şerê DAIŞ were hindî van di roja Şer li Tilisqof germ nebûye ku di sed sedê danîştoyê wê Kiristiyan in. Bo binbirkirina DAIŞ jî li deverê, Kurdên hemî devera beşdarî şerî de kiribû. Nêçîrvan Hisên Rûdaw, Tilisqof.